Av ji axê derbasî gewde dibe û bi riya çavikan derdikeve ji derve. Av bi riya mêhtinê derbasî ra hişinatî dibe û belavî hemû beşên dibe û bi riya çavikan derdikeve ji derve bi awayê xwedanê. Pel û pêkhateyên pel. Pel ji gelek tebeqe pêk tê. Çermê jor û jêr epîdermîs e yê pel dorpêç dike. Tevna navîn, çêkerên kesk tu valahî tê de nayên dîtin, hejmarê wan zêde ye. Tevna navîn ya lûfikî tê de valahiyên mezin hene û çalên hawayê di navbera wan de hene. Çavik û şaneyên parisvan. Çavik danûstandina karbondîoksîdê û oksîjenê û windakirina avê kontrol dike. Tebeqeya desteyên borî ji tevnên textî û tevnên tovilî pêk tê. Bi vê fotosentezê tîmor belavî hemû beşên şînatî dibe û av jî bi riya rayan derbasî gewdeye şînatî dibe. Molekulên avê bi riya hêza hevgirtinê bi hev ve hatine girêdan û bi riya bûyera xwedanê av tev digere û bi riya çavikan derdikeve ji derve. Boriya avê damarên veguhestinê bi dîwarê qalin tê naskirin ji ber heyîna heyberê darên li ser wan. Brançiyê min dar damaran bi hev ve girê dide. Av di boriya avê de tenê ber bi aliyekî ve tev digere û bi hêza hevgirtinê û kêşanê bi hev ve hatine girêdan. Molekulên avê bi hêza hevgirtinê û kêşanê û çêbûna bûyera xwedanê av di boriya avê de tev digerin ber bi aliyê jor ve. Rayên şînatî, Biriya rayên mîhtinê yên di axê de heye, av, birotî û mineralan mîhtin dike û derbasî gewdeyê şînatî dibe. Û biriya boriyên textî û tovilê belavbûyî hemû beşên din dibe. Boriya Tîmarê Pêkhateyên boriya Tîmarê. Damarên boriya tîmarê. Damarên boriya tîmarê ji şaneyên zindî xwedî dîwarên tenik in. Lûleya bêjingî bi riya gireyên di navbera damaran de hene çêdibin. Di bûyera fotosentezê de ku glîkoz çêdibe ji hevgirtina şekerê glîkoz û av yên di encama bûyera fotosentezê de tê bidestxistin bi rayan ve eleqdar e. Av di boriya avê de tenê ber ve aliyê jor ve tev digere. Lê boriya tîmarê ji her du aliyan ve tev digerin.